راگهاندنا کۆمارا دموکراتیک. ڕۆکا 22 قانونا پاشینە ئاساڵا 1946 دیدیرۆکا کوردستانێدا bi derbekî newekî carên din helate refên cemawerên Kurd goj gund û bajaran hatibûne digel cemawerên Mehabatê qada çarçirayê dagirtine. Hemû kolanên pêvegirêdayî jî bi alên Kurdî hatin xemilandin û siruda neştimanî ey reqîb li wê qadê deng vedida. قادی محەممەد لەسەر دکێ cihê xwe girte û gotara xwe ya dîrokî bi van gotinandan dest pêkirin. Welatê milletê Kurd parçe bûye û hatiye dagirkirin, mafî wî jê hatiye standin û nikarîbû doza mafê xwe bike. Niha Kurd ji xewa xwe hişyar bûne û hevalên wan ên bihêz hene. Komara Kurdî bi desthilatdariya Xweser ji vê gavê û pêde tê damizrandin. Komar doza cihêbûnê nake, lêbelê ji bo gosînor ji siyaseta Tehranê ya li ser gelê Kurd re bête dayîn. Di destpêka meha duyem de Qadî Mihemmed wek serok komar endamên Komîteya Navendî vedxwîne civînê da got desthilatdariyê ava bikine. Di civînê de 15 wezîr bi serkêşiya Hacî Baba Şêxî hatin erkdarkirin. Hemî wezîr ji Çînên derbeg, serok eşîr û oldaran bûne. Ji bêlî kesê bi navê Sedîq Heyderî ew jî ji komeleyê bû û bêtirî endaman ji Mehabatê bûn. Ji ber ku perleman tunebû, yasa bi navê serok komar dihatin derxistin. Bajarên Kurdî yên wekî Mehabat, Şîno, Bokan, Meyan Dîwap, Sinê, Serdeşt, Seqezûbanê dibin vê desthilatdariyê debûne. Lê navçeyên başûr got dibin desthilatdariya Brîtanyayê debûne, nikarîbûne tevlî bibin. Hikûmeta Kurdî ya Demkurd di warê rewşenbîrî û çandî de jî pir çalak bû û giringiyeke mezin e di da ziman û wêjeya Kurdî. Ji ber vê giringiyê fêrbûna qonaxa seretayî yanî ya hemî zarokên temenê wan di navbera salên şeşan heta çardan de ferz kiribû. Her wiha xulên êvarî jî hebûn da got hemî kesên nexwend tevlî bibin. Xebata çapemeniya siyasî û civakî heta ya dibistan û ragihandinê jî bi zimanê Kurdî bû. Di wê demê de gelek rojname û kovar jî hatin weşandin. Ji wan rojnameya Kurdistan bi navê hikûmet û partiyê bû. Du kovarên mehane jî bi navên Hewarî Kurd got kovareke siyasî bû û Hewarî Neştîman got kovara pêşengên demokratî bû. Ji bo zarokan jî kovara Gorokalî Mendalanî Kurd û agir derketin. Jina Kurd jî bi rola xwe rabû û cihê xwe di nav jiyana giştî siyasî û civakî de girte û beravanî di ber mafê xwe dikir. Qadî piştgirî dida jin û keçên xwe got peşdarî çalakiyên siyasî, rêveberî û partiyê bibin. Ji bo jinan kovareke taybet bi navê Helala hate derxistin. Bi awayekê giştî di wê demê de jiyana rewşenbîrî û wêjeyî vejiya. Xelkên helbestvanên gelêrî dîsa li Mehabatê vegeriyan. Her di wî wextî de helbestvanê gelêrî got bi navê Hejar dihat naskirin gelekî navdar bû. Hikûmetê di warê bi destxistina diravan de gavne pêwîst avêtin. Ji wan gavan paçakar ji bo xezîneya giştî distand. Her wiha şekir, tûtin û pez ji bo Yekîtiya Sovyetê dişandin û ji dêvla wan pêdiviyên milletê yên cûr bi cûr dianîne. Li aliyekî din jî bazirganiya Kurdên rohilat bi Kurdên Başûr û Bakur re fireh bû. Vê yekê da wî encam da got têkiliyên Kurdan xwe bi xwe di warê siyasî, rewşenbîrî û hestên netewî de geştir û xurtir bibin. Ji milekî din ve jî vê hikûmetê hewl dida got têkiliyên alîkarî û hevaltiyê di navbera Kurd û Azeriyên Îranê de pêk bîne. Ji ber got nakokiyên di navbera her du komaran an got komara Mehabatê û komara Azerbaycana Îranê de gur bibûn. Qadî Mihemmed di sê avdara 1946 serdana Tebrîzê kir
Di vê serdanê de nakokiyên xwe dan aliyekî û rêkeftinek li ser esasê hevaltiyê û alîkariyê di navbera her du milletan de îmzekirin. Sedema wan nakokiyên Kurd û azariyan jî ew bû got Bagîrov Azerbîcana Sovyetê nêzî Stalînê nejadperestî dikir. Wî piştgirî dida komara Azerbîcanê Îranê û zext li ber pirsên komara Kurdî dikirin.